Rêzdar Elî Elî Halo min dixwast li ser rewşa îro ya Başûrê Kurdistanê bi taybetî û bi giştî Iraqê nakokiyên di navbera hikûmeta herêmê û Bexdayê de Şiroveya te çi ye? Tu çawa dibînê, çawa dinirxînê vê rewşa îro? Kurd yê ber bi ku ve biçin? Mixabin peywendiyê di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de gelek baş nînin. Ew jî dizivirin bo egerekî mêjûyî, dizivirin bo eqiliyeta faşî ya hakim li van welatên dagîrkerên Kurdistanê ku Kurda hejî çu maf û jiyanê nabînin, bi wan bi xwe bi şanazî û destkeft deynin eger bişên jiyana xelkê Kurdistanê têk bidin, eger bişên Kurdistanê dagîr bikin, eger bişên jîngeha Kurdistanê têk bidin. Aliyê dî jî Divê mirov xwe rexne bike ku partiyên Kurdistanî desthilata siyasî ya Kurd û hikûmeta Başûrê Kurdistanê neşiyan bi duristî îdara Başûrê Kurdistanê bikin ku wekû partiyên Kurdistanî wekû hêzeka êkgirtî, hêzek neteweyî nîştîmanî li ser pirsên neteweyî û nîştîmanî li Bexda bergiriyê ji xelkê Kurdistanê bikin. Ev pert û jê cudabîn û bêtifaqiya Kurda derdekî gelek mezin e. Ji ber hindê li Bexda jî wekû hêzeka lawaz, hêzeka bêdeng, hêzekî neêkgirtî dev Ereba û pêkhatên dî yên Iraqê tê dîtin. Êdî di rewşeke hosa de ku em dibînîn cîhan ji bi giştî ya berev guhorînên gelek mezin e diçe, ew hêzên, ew pêkhatên bê dewlet, ew miletên bê xudan, ew miletên lawaz, ew partên siyasiyên neyêkgirtî bê proje, bê stratejî, bê roya, bê plan û bê bername neşên di vê cîhan û di vê herêma hinde bi jan û hinde bi kêşe û gîr û gireft destkeftiyekî bo miletê xwe bi dest ve bînin. Ev bêedaletiya li Kurdistanê, ev nakokiyên navxwe, ev e Serekaniya bêhêziyê ye. Destpêkê me behs kir, dujminên me, dagîrkerên me çawa berê xwe didin me, lê ya ji wê karesattir kêşê di navxweyî ne, bêtifaqiya Kurdan e. Eger ew kêşe û bêtifaqî neban, rewşa jiyana xelkê di warê aborî de jî nedigeheşte vê astê. Bêguman eger tifaq heba, eger Partên Kurdistanî bi êk deng di fraksiyoneka êkgirtî de bi êk tîm li Bexda kar kiriba, hesabeka dî bo Kurda dayê dikirin hem li dev dosta û hem jî li dev dujmina û piştevaniya xelkê jî bo desthelata siyasî de gelek pitir bit û destkeftî evê teng de parastî bin û destkeftê dî jî da bi dest veyên. Lê mixabin ev rewşa navxwe wê amajê didit ku metirsiyên mezin ser herêmê yê hey. Lê digel hindê de jî ev guhorînê çêdibin û dagîrkerên Kurdistanê rewşa wan jî baş nîne. Qeyranên aborî, nakokiyên siyasî eger Evro jî li xwe bizivirin, ê girtinekê navbera xwe de çêkin, bi plan û bi bername kar bikin, dîsa derfet û delîvêt zêrî bo Kurda yê tey. Çunkî doza me dozeka rewa ye, çunkî miletê me miletekê hişyar û li ser piya ye, eger desthilateka siyasî ya jêhatî hebit. Belê. Pê re jî bi kurtî Rewşa parçê din, Bakur, Rojava, Rojhelat jî di çend deqeya de eger şirove bike tu wê derê çawa dibîne? Li Bakurê Kurdistanê jî em dizanîn dîsa dagîrkerên Kurdistanê dagîrkera herî faşîst û dije Kurd Tirkiye bi stratejî û plan û pîlanên gelek mezin hewla jinavbirina Kurda di hemî aliyekî de, di aliyê kulturî, ziman, di meselên siyasî de em dizanîn piraniya kadir û berpirs û endam perliman û serokşaredariyên Bakurê Kurdistanê di zîndana de ne. Kurdistan kirîne zîndaneka mezin bi her rengî bi ser Kurda de tên. Rêka siyasetê li Kurda qedexe dikin. Mafê Kurda bin pê dikin. Çu mafekî hejî wî miletî nabînin. Lê tişta cihê dilxweşiyê li Bakurê Kurdistanê bizavekî ya hey ku berxwedaneka mezin ya tê dikirin. Dem Partî ew xelkê diyê welatparêz li Bakur û encamê berxwedanê jî bêguman dê encamekê baş bit. Her wek eva Başûr ne ji nişkekê ve hatiye. Berhemê xebat û xwîn û fîdakarî û zehmeteka gela mezin e. Li Rojava jî sererayî hindê ku Tirkiye rojane topbaran dikit, xelkê sivîl dikujît, Sûriye dorpêçek deynaye ser. Lê li wêrê jî dîsa bizav û hindek pêşkeftinê heyîn di aliyê aborî de dibe ku rewş gelek xirab bit. Lê li wêrê jî ew hîviya heye ku berev baştir biçit. Li Rojhelatê Kurdistanê jî mixabin tu baş dizanî ku li wêrê jî êdî girtin û kuştin û eşkence di vî serdemî de mirovek bo pariyekê nanî kolberiyê bikit ew ê jî hejî Kurda nabînin. Em dibînîn salê çend sed kes kolber tên kuştin, ji bilî evê di nav xwe de tên girtin û eşkencedan û sêdaredan. Êdî bi giştî rewşa Kurdistanê, rewşa Kurda xirab e, zor û sitem li ser Kurda gelek zêde bûye û cîhan jî li hember wê bêdeng e. Hem berjewendiyê wan li gel van welatên dagîrkerên Kurdistanê, hem jî ev guhorînê li dinyayê çêdibin, ev şerên heyîn, ev nakokiyên heyîn û her aliyek ji bo berjewendiyê xwe êdî destê xwe li gel dagîrkerên Kurdistanê wekî 100 salî borî têkel dikin. Ev metirsiyek e, hêvîdarin desthilatdarên siyasiyên Kurd û li her çar parçên Kurdistanê jî demê em daxwaza tifaq û êkgirtinê dikîn, em ji partên siyasî dikîn û ew partên pitir cemawer heyîn, ew partê desthilatdar ji Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojava divêt ew êketiya xwe çê bikin. Milet bi xwe êk girtiye, Kurdistan bi xwe êk welat e, lê barê mezin û mesuliyeta herî giring di destê partên desthilatdar de ye. Destê te sax bin gelek spas. Gelek.